Hindek ragihandin li Herêma Kurdistanê hene, metirsiya wê bi temet metirsiya DAIŞ e li ser Herêma Kurdistanê û di heman dem de amaje bi wê yekê diket ku ragihandina partî yanî îtîraf bi hindek şaştiyên ragihandina partî dike. Tu bi heman awa ragihandina Goran jî tohmetbar e bi wê yekê ku hindek şaştiyan jî yên êriş kirbin. Bi rastî wek destpêkê me amaje pê da nizbe ye ku her layenek ende ende ragihandin nizbeyekê de şêweyekî îcabî dît bin û divê van pirsa de û ji layenekê ve jî nizbeyeke silbî dît bin. Lê têbînî ser axiftina xwişka min hêvîdar bûm ku min gulê axiftinê ji xwişka xwe nebî bi ev dezgehên ragihandinê ku ser bi van layena ve wekî DAIŞ tometbar kiriban. Çunke bi rastî ev gotine metirsîdar e li ser Azadiya çi raderbirînê û ragihandinê li ser layenên dî yanî ev bi şêwazekê tometbarkirina hinde layenên beramber e bi şêwazê DAIŞ. Bi rastî ji ev e gotineke aşiv ve nehata Leyla Xan gotin bersiva baştir te bî. ji bo wê pirsê. Ji van şêwaz gun li ser şaşên Kak Neşwan mebesta min televîzyonê ji û wê kanala qalibî asmanê. belê ew karîgerî hebûye. Ragihand ka mebesta min metirsiya DAIŞ'ê çend karîgerî heye, mebesta min ne wek ku DAIŞ bi me neyasîn. Karîgeriya DAIŞ'ê û metirsiyê di wê ser Herêma Kurdistanê zorbeyê ragihandkaran wek kir ku ew rol dît ku zorbeyê gencê di me ev roke li ser hidûdê dibine qurbanî ku eve jî mestirîn metirsî ye ku gencê di me dibine qurbanî ji pêxemet ku ev ragihandina me ya li Herêma Kurdistanê neşiyaye wek ku pêwîst. Wê hesta netewayetî, wê piştevaniya netewayetî bo va gencan dirust biket. Hêvîdar im axiftina min bi xelet bi hela nehête tercûme kirin. Mebesta min li vê karîgeriya vi rengey bûye. Rojane dehan pêşmerge dibine qurbanî li çeperên bergiriyê û bil muqabil jî karîgeriya van ragihandina û van parta we kiriye ku rojane dehan gencê dine jî ser sinûrê bêne qurbanî. Mesele pirsa koçbera û qurbanîbîna koçbera. Eger em sekinê bi şêweyeke akademî em sekinê sebebê çûna wan çi ye? Ew qeyranên kelekebûyî yê van 24 salê desthilata Kurdî ku neşiyane çareser bikin ji avê bigire, ji kehrebê bigire, Belê kak ji Neşwan mûçeyê ji bo bigire, ku em ji babetî ji çaksaziyan dernekevîn bigire kak ku nehatine Neşwan kirin ev e sebebê kak serekî ku Neşwan ev eger em roka ji genc babetî bî hêvî nederkevîn bîye neçîne dî ser welatî pirsa de qesdaş koçkirina derve bike. gencan Ev kak qeyranên Neşwan. nûke ji li vê dûmayiyê lê zêde dibin êk ji wan sebeba Ku kî berpirsyar e ji genc Kak Neşwan eger qesdaş em derve neçîne ser bikidin. wî tewerî. Dema ku ragihandinek yan layenek bi şêwazekî yasayî û akademî bête ser xetê bo çareserkirina van pirs û qeyran û çaksaziyan, mixabin ku bête tawetvankirin anê beramber bi sebebê têkdan û yan metirsiya weke DAIŞ bi rastî cihê pirsyarê ev e. Kak Mirad ege îcazê bide min heta mesela pirsa gencan jî rêka îlamê de kiriye muzayidê siyasî ji ber wê yekê divî lêre de jî careka dîke ji.